Dengê gel, dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyên Radyoyê Dengê Gel dem baş îro çarê Tebaxê 2025 duşem. Li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêja me nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Civîna gel li navenda çandî ya Şaredariya Siberegê pêk hat. Parlamenterên dem Partiyê Ömer Öcalan û Dîlan Kurt Ayan weke qiseker beşdar bûn. Her wiha nûnerên eşîrên li Siwêregê û hin kesên navdar ên li navçeyê beşdar bûn. Parlamentera dem Partî Dîlan Kunt Ayhan axifî û dest pê kir û behsa komîsyona li meclîsê were avakirin kir. Ayan got li vir jî mafê wê bi tekoşînê were standin. Piştre Ömer Öcalan axifî. Ömer Öcalan diyar kir ku ew di hevdîtina malbatî ya di dawî de li gel Rêber Abdullah Öcalan pêk hatiye de behs kir û got, Bi taybetî derbarê Rihayê de axifîne. Ömer Öcalan wiha behsa axaftina bi Rêber Apo ya di hevdîtina dawî de kir, Hûn ê li Rihayê çawa mezin bibin? Eger di partiyê Partiya we de serok eşîr û rûspî tune bin, hûn ê çawa mezin bibin? Ömer Öcalan wiha dewam kir. Birêz Öcalan got, divê eşîra Îzol, Bucak, Karakeçîlî, Kalender, Uzun û Têrkan daxîlî pêvajoyê bibin. Em jî dixwazin ev eşîr tevlî pêvajoyê bibin. Em vê fikriyata mezin Em vê fikriyata mezin bikin. Çawa ku em pêvajoya aştî û çareseriyê bi dewletê re dimeşînin, em pirsgirêkên xwe bi xwe jî biaxivin. Kurd di sedsalan e bi forma eşîretiyê xwe hebûna xwe û zimanê xwe diparastine. Bi vî rengî li ser piyan mane. Gava me aştiya mezin pêk anî divê em di nav xwe de jî aştiyê saz bikin. Ömer Öcalan diyar kir ku Birêz Öcalan gotiye eger bi hin eşîretan pirsgirêkên pirsgirêk hatibin jiyan jî hatibin jiyan jî divê hûn van di ber çavan re derbas bikin yekser niha destê xwe dirêjî hevûdê bikin. Mazlûm Ebdî, Entegrasyon şirîkatî ye bi zorê nabe. Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî bersiv da pirsên ajansa ANHA'yê. Fermandar Mazlûm Ebdî got, Lihevkirina dehê Adarê di demeke krîtîk de pêk hat. Di wê demê de li herêmê şer hebû, em jî di nava şerekî dijwar de bûn. Di wê demê de lihevhatineke bi vî awayî pêwîst bû. Me û desthilatdariya Şamê li ser van mijaran li hev kir. Belkî di alî pratîk de gavên mezin nehatin avêtin lê hinekî hedef jî pêk hatin. Niha agirbest heye, em dixwazin ev agirbest veguhere agirbesteke mayînde. Ji bo vê jî hevdîtin berdewam dikin. Hevdîtina dawî jî ji bo pêkanîna lihevhatina dehê Adarê bû. Cara yekem nûnerê Emerîkî û Fransî jî di civînê de amade bûn. Li ser gelek mijaran jî lihevkirin heye. Hinek ji van lihevkirinan di berjewendiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de ne. Hinek di berjewendiyên tevayiya Sûriyê de ne, hinek mijar jî hevbeş in. Lê heta niha lihevkirineke esasî çênebûye, lê hevdîtin dewam dikin. Li ser pirsa ku nûnerê Amerîka yê Sûriyê Tom Barak hinek rexne li Qesedê kirin, Mazlûm Evdî ev şîrove kirin, Nûnerê Amerîka dixwest encamek were girtin, gavên bilez bên avêtin. Ji ber ku ev çênebû rexneyên wî çêbûn. Lê piştî civîna Şamê di navbera min û nûnerê Amerîkayê de sê hevdîtinên bi telefonê çêbûn. Li Umanê jî me hevû di dît û mijar berfireh nîqaş kir. Bawer im wan jî fêm kir ku pirsgirêkên esasî çi ne. Platforma Yekitiya Neteweyî ya Jinên Kurd di salvegera yanzdehan a fermana Sisiyê Tebaxê de daxuyanî da. Daxuyaniya çapemeniyê li Baxê Giştî yê Silêmaniyê hat dayîn. Endama Platforma Yekitiya Neteweyî ya Jinên Kurd Saza Ebdullah bang li sazî û dezgehên Iraqê û navneteweyî kir û got, Berî 11 salan fermana 74an ya qirkirinê li ser civaka Êzdî hat kirin ku 10,000 jin û zarok jî di nav de hatin qetilkirin. Zêdetirî 3000 jin ji aliyê DAIŞ'ê ve hatin revandin û destdirêjî wan hate kirin û li sûkan hatin firotin. Heta niha ji bo civaka Êzdî ji qirkirinê xilas bibe ne hikûmeta herêmî û ne jî Iraqê gavên cidî neavêtine. Heman demê ji bo avakirina Şengalê û aramiya nebûnê xwedî nebûne xwedî helwest. Platformê daxwazên xwe wiha rêz kir. Komkujiya li Şengalê hatî kirin weke jenosîd bê naskirin. Dadgeha sûcan dest bi lêkolîna sûcan bike. Azadkirina jinan hê jî di bin destê çeteyên DAIŞ'ê de ne. Raste rast tevlêbûna jinan a di rêvebiriya Şengalê de. Alîkar Alîkarkirina koçberên Şengalê ji bo vegerin ser cîh û warên xwe. Li seranserê welatên Ewropa bi boneya yanzdemîn salvegera fermana 74an dijî Êzdiyên Şengalê çalakî û bîranîn hatin lidarxistin. Li bajarê Swîsre Luzernê de şehîdên komkujiyê hatin bîranîn. Çalakiyeke din a li Swîsreyê li bajarê Solothurnê çêbû. Çalakî aliyê Komîna Jinan a Pinar ve hat lidarxistin. Li paytexta Swîsre Bernê jî li Dêra Münters Platformê bîranîn hat lidarxistin. Di çalakiyê de ji Kilîsa Bernê a Vineyardê Melek Çîçek axifî û got, Ev êş êşa me ye jî. Em ê her tim li cem gelê Kurd ê Êzdî bin. Li Ceneva Swîsreyê jî hevseroka Hevserokê CDK Naîle Budak, endama YJK Swîsre Yekbûn Guneş û li ser navê FEDA'yê jî Songül Aslan axivîn. Di axaftinan de daxwaza statuya mafê hiqûqî û dîrokî yê gelê Êzdî ye. Di paytexta Brîtanya Londonê jî bi çalakiyeke hevbeş şehîdên fermanê hatin bîranîn. Çalakî bi rêzgirtinê dest pê kir. Li bajarê Awusturya Lînzê jî ji aliyê Navenda Civaka Demokratîk a Kurd ve bîranîn hat lidarxistin. Di çalakiyê de pêşkeşiyeke slayt hate kirin û dû re jî sînevîzyon hat nîşandan. Li bajarê Rûsya Saratovê jî çalakiya bîranînê hat lidarxistin. Çalakiya bîranînê li Mala Kurdan a li herêma Yarşovê hat lidarxistin. Berpirsê Rêveberiya Yarşov Otonomê Mîrza Alî Yusufbov jî tevlî bîranînê bû. Yusufbov got, Ev komkujî di dîroka mirovayî de weke deqeke reş e. Em ê ji bîr nekin û nedin ji bîr kirin. Gerîlayên jin bi awayê komîn xwendin û nîqaşkirina manîfestoyê didomînin. Gerîlaya Tevgera Azadiya Kurd Evrîm Tolhildan kelecana ku manîfesto û dîmenê Rêber Apo da wan û nîqaşên ku li ser manîfestoyê meşandin ji ajansan re vegot. Gerîla Evrîm têkildarî mijarê wiha dibêje, Hêviyek pir mezin hebû, hêviyek serkeftinê bû. Manîfestoya Rêber Apo wek nexşerêya pêvajoyê bû. Dema me manîfesto dixwend me nedikarî em li ciyê xwe bisekinin. Her kes pir bi kelecan bû û reşka çavê her hevalekî pir cuda dikeniya. Min wek jinekê got Rêbertî xîtabî her kesî dike û manîfesto gerdûnî ye. Çareseriya pirsgirêkên civakî daniye holê. Gerîla Evrîm wiha dewam dike. Rêber Apo di manîfestoyê de rêxistibûna civakê esas digire û pêşî li şeran li komkujiyan digire. Divê gelê me bi taybetî jin manîfestoyê baş fêm bikin û bi enerjiyeke xurt bikin pratîkê. Em bi rêbertiya xwe jî bi gelê xwe jî bawer in. Fikrên rêbertiya Rêbertiyê misogeriya serkeftinê ye. Rêxistinên jinan ji bo Şengal û Swêdyayê çalakî kirin. Li Hesekê û Reqayê bi boneya salvegera Komkujiya Şengalê û bi armanca şermezarkirina êrîş û kuştinên li dijî jinên Siwêdiyayê çalakiya jinan hatin lidarxistin. Di xwepêşandana Hesekê de Hevseroka Rêxistina PYD Zehra El Elî axifî û got, Li dijî tundiya li ser jinên Siwêdiya û bi armanca bîranîna qurbaniyên Komkujiya Şengalê ya yanzdemîn hatine gel hev. Di xwepêşandana Reqayê de jî endamê rêvebir a jinan a Zenûbiya Asya El Elî jî got, Em di serî de qurbaniyên komkujiya Şengalê bi bîr tînin. Lê zîhniyeta desthilatdar hîn jî komkujiyan didomîne. Niha li Sûriyê jî komkujî bi heman zîhniyetê dewam dikin. Komkujiyên li perava Sûriyê û Siwêdiyayê berdewama komkujiya Şengalê ye. Banga rawestandina tundiya li dijî jin û zarokan hate kirin, her wiha hate xwestin korîdora mirovî bi Swêdyayê re were vekirin. Li Dêra Zorê êrişa DAIŞ'ê, sivîlek hat şehîdkirin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Bi daxuyaniyekê ragihand ku şaneyeke DAIŞ'ê êrîşî bendeke li Dêra Zorê kiriye û got, Şaneya çete yekser mermî li endamên xala kontrolê reşandin û sivîlek li nêzîkî ciyê bûyerê birîndar bû. Birîndar pişt re şehîd bû. Hêzên Ewlekariya Hundirîn bersiv dane çeteyan, çete jî reviyan. Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê xemgîniya xwe anî ziman û sersaxî ji malbata şehîd re xwest û got, Em ê hesabê van êrişan ji çeteyan bipirsin. Li Swêdyayê pevçûnên dijwar. Hêzên çekdarên girêdayî hikûmeta demkî li Swêdyayê li hemberî Durziyan dest bi êrişan kirin. Li gorî nûçeya ANHA'yê şervanên Durzî bersiva êrişan dane û piştî pevçûnan êriş beriya ku bigihêje armanca xwe hatiye pûçkirin. Hat ragandin ku pevçûn bi dijwariyeke mezin dewam dikin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.